Pêşî em dibêjin her cangoriyekî Êzîdxanê taka serê xwe li ber axa Êzîdxanê de dayî, em bi rêzdarî û bi hurmet em bi bîr tînin û em bejna xwe li ber tevahiya şehîdên Êzîdxanê, tevahiya şehîdên 74 fermana, tevahiya şehîdên tevahiya cangoriyên ka serê xwe li ber axa Êzîdxanê, li ber Şingalê de dayîn û niho li zemanê şehîdlikê vêşartîna, em bi rêzdarî hemû gav bi bîr tînin û em bejna xwe li ber de tewînin. Li pêşiyê em hemû hevala li ser xatira ruhê tevahiya şehîdên 74 fermana, tevahiya şehîdên Êzîdxanê, şehîdên xeta azadiyê, şehîdên heke di fermana 74ê de serê xwe li ber ola xwe de dayîn û sirra xwe nedan, em hemû hevala dawê deqîqe rêzgirtin dikin. Şehîd rêberê rêya min e, şehîd saxin ti carî nabê. Kerem ke. Şehîd namirin, şehîd. Namirin, şehîd namirin. Di serî de em şehîdê 74 fermana em di şexsê van hevalên şehîd de em bîr tînin û em bi rêzdarî beşna xwe li ber wan de ditewînin. Belê em bijin îro em salvegera wan şehîda çêdikin ji ber ew şehîdê ku serê xwe li vê oxirê de dayî ji ber vê civakê xwe kire qurbanî vê axê vê dozê. Em bijin yê ku serê xwe li vê oxirê de da yek ji wan jî Mam Seîd, Mam Zekî bû û hevalên Îsa bû û gelek hevalên me yê ku şehîd bûn şehîdê ku em bijin yê li misteşfê de hatina şehîdkirin û gelek hevalên me yê dîtirê jî em bijin ê van her sê meha de hatine şehîdkirin. Em bijin îro salvegera wan tête çêkirin. Em îro bersivekê bidine dijminê xwe îro min li vê derê hadir bin em şehîdê xwe ji bîr nekin ji ber ku ew şehîdê ku serê xwe li vê oxirê de dayî, ew şehîdê ku xwe kiriye qurbanî vê axê, xwe kiriye qurbanî vê civakê em çi cara jî ji bîr nekin. Em xewn û xeyalê di wan pêk bînin. Ew xewn û xeyalê di ku hîviya wan şingaleke azad, şingaleke xweragir bête avakirin. Em wê em wê rê de bimeşin. Em ji wê dozê venegerîn, em ji wê rê venegerîn heta ku em xewn û xeyalên şehîdê xwe pêk bînin. Ji ber em behsa hevalê Îsa bikin yan jî Mam Zekî bikin yan jî Mam Seîd bikin firqayekî jî ne li hima herê bi tirê ku em bîjin tifaqa vê civakê xwestî Mam Zekî bû yê ku em bîjin bûye stûna tifaqa vê civakê bûye stûna tifaqa vî miletî Mam Zekî bû yek ji wan jî Mam Seîd bû yê ku li 2014 em bîjin Xwe kire qurbanî vê axê, li mala xwe de rehet rûnenişt, li nêv zarokê xwe de rehet rûnenişt, heta nekî de ku em bîjin Şingal hate azadkirin, Şingal hate rizgarkirin ji destê DAIŞ'ê û cihê xwe li her em bîjin cihekî de girt, li her şerekî de beşdar bû. Lê hima jî bi çavekî netirs em bîjin li beramberî dijminê xwe sekinî. Ew êrîşê ku dijmin tanîne ser vî miletî vala hatine derî xistin. Ji ber ku îro bi hezaran Mam Seîd li nêv me de ne, Mam Zekî li nêv me de ne, Îsa li nêv me de ne, hevalên ku şehîd bûyîn vê dozê de bi hezaran navê wan hatine rakirin. Ji ber wê çendê em bîjin şehîdê me li dilê me de sax in, çi carî namirin, em ê heyf û tola wan jî hilînin, çi cara jî em şehîdê xwe ji bîr nakin heta nekî de ku zarokê me jî sax in, em ê li pî doza wan şehîda wan qehremana bin. Dewlet bi vî şêwazî û van rêbaza bête civaka Êzidî. Dîsa jî min vir dibêjin em li ser civaka me heye, em dest ji vê dozê bernadin. Careka dî em tevaya şehîdê hêzê Êzidiya ji dest bigrin. Ji ber bîranîna Mam Zekî Şingalî, Mamê Civaka Êzidî û hevalê Seîd, hevalê Mahir em li vê derê kom bûn û me merasîm çêkir û me bîranîn û em bi rêzdarî beşna xwe li ber hemû şehîda de ditewînin û malbatê wan. Mam Zekî rastî mamê civaka Êzidî bû. Çawa fermana serê Şingalê rabû bi hawara Şingalê vehat. Gelek berê xwe dine Ewropa çin Ewropa wî qayîliya xwe bi wir nanî û xîret kêşa û ev rê da ber çavê xwe hate Şingalê. Hate Şingalê jî zarokê Êzidiya perwerde dikirin, îltifaqa Êzidiya digeriha, serdana miletê Êzidî dikir. Dereng nema şev û rojê xwe kirin yek û bi teab û bi zehmet û dûr û dirist ev kar kir û da meşandin. Bi rêk û pêk ev kar da meşandin. Em jî heta min sax in, em ê li pê doza ê di weke Mam Zekî bin û em ê dî min bîrînin û çawa dijmin lê hedef girt. Roja serdana konê Koço kir û dilê wî şewitî û xîreta wî jê ve nebû. Serdana wê derê kir û çû bin wî konê ê xayîntiyê. Bes me nizanî, me nizanî wiha ye. Ew jî çû xayîn û xwefiroşa destê xwe destê dijmin kir û hetanekî şehîd ê xistin di rê de. Em jî dîn bîr tînin û bejna xwe li ber mamol tewînin û êdî jî hevalê Seîd jî rastî milet revî çû kampa, çû vir, çû Ewropa. Hevalê Seîd jî li Serdeştê Li kona de yanî milet li dora xwe kom kir û û û mesel got netirsin û û tiştek nîne û li ber xwe da û çi karî jê hat da meşandin û zarokên Êzidiya wî jî li dora xwe kom kirin û wî jî kedeka mezin ev du ev rêk û pêk hevalê Seîd jî û û bi dilekî î eşq ev kar da meşandin û hevalê Seîd ji 2003 wera em zanin Wî çi kar kiriye û çi nekiriye. Em jî pê re eyşîne û em jî pê re çûne û hatine û bawer bike weke birayekî xwe ew jî li bîra me tê û ti car û ti cara em jî wî ji bîr nakin û kitek şehîdî ji bîr nakin. Hemî şehîdê berxwedanê ne, hemî şehîdê rêya Tawisî Melekên, hemî şehîdê Êzîdxanê ne, ferq û cudabûna şehîda li dilê me nîne. Çawa li serê çiyayê Şingalê hatanekî giha roja şehadetê, ev milet yanî ji milet re rê vekir û çavê milet vekirin û milet çawa li ber xwe bidê û çawa zane bikê û çawa rê pêşiya wan vekê. Hevalê Seîd jî texsîr nekir. Ew jî bi rêya xayîn û xwefiroşa li sûka serî de lê hedef girtin û hevalê Îsa. Ew jî her du gihan asta şehadetê. Em bejna xwe dî mil ber wan diltewînin û sersaxiyê ji malbatê wan re dixwazin û û em jî ke dî mil pê doza van şehîda bin. Çawa îro vê siyaseta ser Şingalê tê meşandin û çawa Êzidî jî cezek ji vê Iraqê ne û yekî hajî Êzidiyan nîne, bi berxwedana xwe û awa xwe xwe gihandine îro. Yanî kesek Êzidiya qebûl nake, însanetî li vê dinyayê nemaye. Çawa 2014 Vî DAIŞ'î girte ser Şingalê û çawa Şingal firot dijmin û em zanin kê Şingal firot û çawa hate firotin û bi çi rê û çi rêbazî. Ew ew êrîşa hatî ser Şingal û ew DAIŞ'ê hov û keç û xortê me kuştîn. Xortên me ser jê kirin, keçê me ji xwe re birin, zarokên Êzidiya goşt kelandin li ber dayikê wan kirin. Heta niha rêya qîçên me û jin û qîçên me li dewleta bela bûye em nizanin kî li kî derê ne. Heta niha pêşîn me venegeriyaye û hestîkê me çolan e û hestîkê Êzidiya li ber satira di windan e. Komî gorê kom ve nebûna. Iraqê tiştekî ji Êzidiyan re nekir çawa wan jî pişta pişta xwe me vekir û ew jî destê xwe li destê dijmin kirin. Em em zanin. Îro DAIŞ'ê îro wiha serê qîç û jinên me kirî û xortê me ser jê kirîn. Îro heçê jê hatî kuştin. Îro Iraq ratibê wî çêdike û ratib kirine. Li ser Iraqê bi ratib in. Çima Iraq xortekî Êzidiya ev ratib nake? Çima YBŞ û YCŞ îro parastina Êzîdxanê ye û parastina miletê Êzidiya çima wan ev ratib nakin? Însanek li me nebû xwey. Însanekî rê ji me re venekir. Gerîlayê serê çiyê ev hawara çiyayê Şingalê ve hatin. Heka em nehatibana li pê koka Êzidiya bûn biqelînin û pîlan çêkiribûn Êzidiya xelas bikin ji kokê rakin. Bes fikrê serokatî fikrê însanetiyê ye. Fikrê heqiyê û fikrê rastiyê ye. Em rastiyekê dibêjin. Em ne pişta yekî digirin, em ne derewekê li yekî dikin. Em rastiyê dibêjin me bi çavê xwe dî. Fikrê însanetiyê û fikrê rastiyê ye. Gerîlayê serê çiya bi hawara Şingalê ve hatin û YPK Sûrî. Em serketinê ji wan re jî daîm dixwazin. Wan jî rê rêya di gurê hetanekî ê bi hidûdê Sûrî rêş Êzidiya re vekirin û ji qîç û jinê Êzidiya û malbatê Êzidiya ê xelas bûyîn li wê rêyê re xelas bûn bi xêra wan. Bi xêra YPKê xelas bûn û xêra fikrê serokatî. Em ê dîn bêjin em deyndarê fikrê serokatî ne. Em deyndarê gerîla ne. Zarokên me xelas kirin, qîç û jin xelas kirin, kalemêr û pîr xelas kirin, milê xwe kirin ji vî çiyayî. Bi hezara qî dayîka zarok avîtin avîtin vî çiyayî de û alemê kom kirin. Hevala kom kirin û dibirin digihandin misteşfa. Ma hemidî tiştek nema karîta bi serê Êzidiya de hatî tiştek nema bi serê me nehat. Em jî kê dîn vê bêjin. Û me hêvî heye ji dewletên navnetewî, ji minevema, ji heqûqil însan, mehkema diwelî ji vî dijminê ê efanî serê me mehkema diwelî jê re vebê û heqê me jê bibe. Em heqê xwe dixwazin. Em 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 me divê em jî li ser axa xwe jiyan bikin. Em li welatê xwe de jiyan bikin. Em bi zimanê xwe bipeyivin. Em jî vê dixwazin. Me jî ti tiştî xelit negotiye, ti tiştî neheq negotiye. Em jî rastiyekê bibînin. Hikûmeta Iraqê heta niha jî tiştekî ji Êzidiya re nekire. Ka çima li şebê Êzidiya navê xwe yî? Çima tiştekî ji me re nake? Ji fermanê û heta niha van Êzidiyê Şingalê himî heval ev rêxistina a fikrê serokatî Hayatî Şingalê Mehmet Eyîşînê bi rêk û pêk bi alîkarî û mehmiçka dieyîşînin. Yekî tiştekî ji me re nekire, kitekî tiştekî ji me re nekire. Her kesê rabûyî destê wî li destê ê Tirka de ye û destê dijmin de ye û vê tedê û neheqiyê li Êzidiya dike. Û me hêvî heye her kesî Êzidî vî vî dijminî nas bike û vê hikûmeta Iraqê nas bike çawa Vê êrîşa a vî dijminî anî serê me û heçê hatî kuştin ev rate bike. Ev li dînekî derbas nabe. Ev ev dîne qebûl nake. Û îşelle serketina rastiya însanetiye a serokatiya a gerîlaya însanê rast be û însanetî li bal hevê serketina wî ye. Û em ê bi ser kevin, em ê bi ser kevin û ez dibêjim şehîd namirin, şehîd namirin.